Amadekariyên xwe ji bo hilbijartinên perlemanê Hollandayê dike. Bi tenê berî heft salan hate nava meydana siyasetê. Lê her zû bû kesekî xwedî bandor li bajarê Weespê Hollandayê. Wisa kir ku Hawrê Rehîmî bibe yek ji kandîdên Partiya FVD an ku Partiya Gel ji bo Azadî û Demokratiyê hejmara 44 li seranserî Hollandayê. وەڵا دەزانین چی زۆر مهمە کە ئەگەر نەچێ سیاسەت هیچ شتێک دەتوانی زۆر شتی بڵێ ئەما هیچ نابێت. ئەگە دەتەوێت شتێکی بکەیت دەتوانین لە سیاسەتدا بکەی. ئەوە زۆر مهمە. ئەوەی لە هولەندە فێر بووم وەکو کورد، ینی ئازادی شتێکە زۆر مهمە. لەو پارتیش لێرە ئازادی، ئازادی بۆ ژنان، ئازادی بۆ هەر کەسێکی بێ، بۆ هەر نەفەرێکی بێ، ئەو پارتێ بۆوەیە. لەگەل piraniya xelkê peywendiyên dostane çêkirine û xelk gelek jê hez dikin. لەو شارەی لە هیچ پارتێکی دیکە ئێستا هەموو پارتیەکان دیارن لە پشت من، هیچ پارتێکی دیکە هیچ کاندیدی نییە لەو شارەی لێرە کە 20,000 نەفەر دەژین، فقط ئەمنم. ئەو کاندیتەش کوردە، کوردی هولەندەیە. Hawrê Rehîmî xelkê şarê Serdeşt ê Rojhilatê Kurdistanê ye. Helgirê bawernameya endazyariya dîjîtal sîstêma. Heta vê demê yek ji 17 endamên Encûmena Şarewaniya bajarê Weespa. ئەمن ئەندامی یەکو 17 نەفەر لێرن کە ئەندامی ئەو شارەین. لەم شوێنە تەواوی شتەکانی کە ئەو شارە بۆی مهمە لێرە باسی دەکەین و دەڵێین دەبێ ئەوەی بکەین یان ئەوەی بکەین. ئێستا ئەو کارێک کە لێرە دەبێت بەڕاستی دموکراتیکە. Peywendiyên Hawrê li gel piraniya partiyên din jî xweş in. Ew bûye sembola xebatkarê Kurd û Hollandî yê jêhatî û gelek dost ji bo Kurdan çêkirine. Voor mij is het ook belangrijk dat Hawre in de Tweede Kamer ook komt. En, wij hebben ook, en dat hij dus ruimte heeft ook om zijn verhaal mee te geven. Ook die vrijheid waarvan hij heel goed weet dat die niet vanzelfsprekend is. Binnen de VVD is er juist ook veel aandacht voor een diverse lijst. Met zowel veel vrouwen en ook mensen met... Hawrê Rehîmî ev dema 8 salane komek û alîkariyê ji bo Kurdistanê dişîne. Dora 45 konteynerên alîkariyê ji bo penaber û hejarên tevaya beşên Kurdistanê rê dike. Kawa Muhammed Emîn, Kurdistan 24, Weesp, Hollanda.